Ji navenda nûçeyan a Radyoya Dengê Gel dem baş guhdarên hêja îro hevdeyê Cotmehê 2025 în li Brukselê saet 11 li Amedê 12. Guhdarên hêja em ê nûçeyan pêşkêş bikin dem dem azadiya Rêber Apo ye. Komxebata ziman bi dawî bû. Ji bo statuya Kurdî banga seferberiyê. Komxebata stratejîk û polîtîkayên ji bo tekoşîna zimanê Kurdî ya li Wanê bi xwendina encamnameyê bi dawî bû. Encamname ji aliyê heval Dilbahar ve hat xwendin. Dilbahar 13 xalên di encamnameyê de wiha rêz kirin. Divê Kurd û hemû mekanîzmayên xwe ji bo parastin û pêşvebirina zimanê Kurdî ava bikin. Di serî de pêşeng û rêvebir xwe berpirsiyar û tekoşerê zimanê Kurdî bibînin û tevbigerin. Stratejiya zimanê Kurdî ne tenê polîtîkaya çandî ye, bîrdoziya azadî, hebûn û xwebûnê ye. Ji ber vê yekê polîtîkaya ziman ji bo şaredariyan meseleyeke nasnameya siyasî û civakî ye. Divê di rêvebiriyên herêmî de israra bikaranîna zimanê Kurdî û xizmetguzariyê bi zimanê Kurdî bimeşînin. Divê ji bo zarok û cîwanan polîtîka û bernameyên taybet yên ziman bên danîn. Jin weke avakarê civakbûnê hem di veguhestina çandê hem jî di hilbirîna ziman de xwedî rastiyeke girîng in. Divê jin ji bo parastin û pêşvebirina zimanê Kurdî xebatên xwe yên taybet bimeşînin. Ziman hevpeymaneke civakî ye ku ji bo tevahiya civakê zemîneke hevpar a jiyanê diafirîne. Li ser vî esasî divê qadên çand, huner û wêjeyê bi afirîneriyeke xurt û hilbirîn û çalakiyên cûr be cûr werin avakirin û kar bikin. Ji bo ku zimanek hebûna xwe misoger bike û bi pêş ve bibe, pêwîstiya herî mezin bi perwerdeya bi zimanê dayikê heye. Divê em bi hemû pêkhate û saziyên ziman û perwerdeyê re bername, mifredat û materyalên perwerdeyê yên pêwîst amade bikin û binesaziya van xebatan deynin. Xaleke din jî ev e ku Kurd koçber dibin. Koçberî ne tenê dûrketina ji welêt e, dûrketina ji ziman û rihê xwezayî yê civakê ye. Divê pêvajoyên vegera welêt li ser bingeheke ekolojîk û hevaheng werin amadekirin. Divê çapemenî û weşangeriya Kurdî bi awayekî sîstematîk a katarkirina rast a civaka Kurd bi zimanê Kurdî bidin. Divê tekoşîna di warê hiqûqî û bi zimanê Kurdî de were xurtkirin. Ji bo vê jî divê xebat, perwerde û biryardariyeke şênber hebe. Ji bo parastin û pêşvebirina zimanê Kurdî qada dîplomasiyê gelekî girîng e. Divê di vê qadê de tekoşîneke cidî bê kirin. Ev jî wê prestîj û statuyeke navnetewayî bide zimanê Kurdî. Tevgera Azadiya Gelê Kurd misogeriya berfirehkirina tekoşînê û bidestxistina serfiraziya zimanê Kurdî ye. Divê her kes destekê bide vê tekoşînê. Li ser vê bingehê em bang li hemû Kurdan dikin ku bi bîr, bawerî, hiş û giyanê seferberiyê tekoşîna ji bo zimanê Kurdî li her qada jiyanê xurttir, bilindtir û berfirehtir bikin. Komxebat bi dirûşmeyan bi dawî bû. YPJ, Hevrêya me Delîla Dêrsim şehîd bû. Yekîneyên Parastina Jin li ser malpera xwe ya daxuyaniyek da û şehadeta şervan Delîla Dêrsim Nazan Agirman ji raya giştî re eşkere kir. YPJ di kesayeta şehîd Delîla de hemû şehîdên azadiyê bi bîr anî û got, Em şehîdan dispêrin dilê xwe, naspêrin axê. Em wek şagirtên Rêber Apo hevrê û şopderên şehîdan, şehîdên qehreman in û her tim dibêjin şehîd pêşengên me ne. Em ê bi tekoşîna xwe, bi bîranîna wan bi serketinê tacîdar bikin. YPJ ji malbat û gelê Kurd re sersaxî xwest û nasnameya şehîd wiha eşkere kir. Nazan Agirman bi nasnav Delîla Dêrsim. Navê dayikê Wehbiye, navê bav Ebdurehman. Di yazdehê çileya 2025 an de li eniya Tişrîn şehîd bû. Rêheval Delîla Dêrsim li Mêrdînê di nava malbateke welatparêz de ji dayik bûye û bi nirxên gel hatiye mezinkirin. Malbata Rêheval Delîla jî ji ber zext û zora dijmin koçber bûye. Sala 2009 de bi xwişka xwe re ji Belçîkayê berê xwe dayê çiyayên Kurdistanê. Piştî perwerdeya destpêkê weke şervaneke heqîqetê li her eniya berxwedanê tekoşînê dike. Di demeke kin de weke fermandara azadiyê li Rojava li dijî çeteyên DAIŞ'ê bi terzê milîtaniya Apoyî şer kir. Rêheval Delîla bi berxwedana bê eman ya bendava Tişrê de jî cih girt û heta nefesa xwe ya dawî li dijî hêzên dagirker tekoşîn kir. Hêzên Ewlekariya Hundirîn êrişa hikûmeta demkî şermezar kir. Hêzên Ewlekariya Hundirîn ên Helebê têkildarî êrişa çekdarî ên hikûmeta demkî ya li dijî benda kontrolê ya hevbeşa Hêzên Ewlekariya Hundirîn ya Helebê daxuyanî da. Di daxuyaniyê de wiha hate gotin, Hêzên Ewlekariya Hundirîn ên Helebê êrişa çekdarî ya doh bi destê çekdarên hikûmeta demkî ya li dijî noqteya kontrolê ya li çerxereya Şîxana taxa Eşrefiyê pêk hatiye şermezar dikin. Di encamê encama êrişê de du endamên me bi giranî birîndar bûn. Niha li nexweşxaneyê têne dermankirin. Di heman demê de tedbîrên pêwîst hatin girtin da ku şer berfireh nebe. Ev êriş di çarçoveya binpêkirinên berdewam ên hikûmeta demkî ya Sûriyê pêk hatiye û wiha dom kir, Ev li dijî hewldanên mayîndekirina aramî û ewlekariya herêmê ye. Ji bo cîwanê ku hat revandin 10,000 dolar hat xwestin. Di çarçoveya ambargo û astengiyên hêzên hikûmeta veguheza Sûriyê yên li ser taxên Şêx Mesûd û Eşrefiyê û dijî welatiyan de çavkaniyên xwecihî dan zanîn ku Hêzên hikûmeta veguheza Sûriyê cîwanê bi navê Ebdo Merwan Şêxo yê ji taxa Şêx Mexsûd û Eşrefiyê hatiye revandin. Do li ser rêbenda kontrolê ya di navbera taxên Eşrefiyê û Suryan de Şêxo hatibû revandin. Li gorî agahiyan revandiyan bi telefonê re bi malbata Şêxo re axifiye û li hemberî berdana wî 10,000 dolar xwestiye. Li gorî madeya sisiyan ya peymanê yekê Nîsanê ya di navbera nûnerên hikûmeta veguhez û Meclîsa Giştî ya Taxa Şêx Mexsûd û Eşrefiyê, Wezareta Hundirîn û Hêzên Ewlekariya Hundirîn berpirsyarên parastina şêniyên her du taxan in. Li Şengalê cimawiya dawî ya salê tê pîrozkirin. Li ser Quba Şêx Menda başûrê Çiyayê Şengalê cejna cimayê ya dawî ya vê salê tê pîrozkirin. Îro di saetên serê sibehê de bi pêşengiya oldaran merasîma ayînî hate destpêkirin û bi gerandina govendê û dîlanê pîrozbahî berdewam e. Hecî Hesen Mucihwerç Qubê Şêx Menda behsa vê rojê kir û got, Em îro û sibê vê cejnê pîroz dikin. Ev çaniye çavkaniya ke ku ji bav û kalên me ji me re maye û em vê çandê diparêzin. Duaya me ji bo hemû kesên ku bi rêzdarî Rêzdarî tev digerin û xwedî razî dikin. Bi vegera gelê me ji kampan merasîma îsal ji yên berê heybettir e. Yek ji kesên beşdarî pîrozbahiyê bûyî Feqîr Mîrza bal kişand ser rêûresma cimayê û axivî. Îro cejna cumayî li Şêx Mexsûdê û sibê pêrî tê siwarkirin. Em hêvî dikin ku dayik û xwişkên me yên dîlgirtî ji destê DAIŞ'ê rizgar bibin. Pêwîst e ku her kes di vê rojê de bi cil û bergên xwe yên resen beşdar bibe. Şemo Qasim jî got, Em beşdarên vê cejnê pîrozbayiyê li hemû beşdaran dikin. Em serkeftinê ji hemû êziyan re dixwazin, bi taybetî ji wan kesên ku bi cilên xwe yên resen beşdar bûne ve vê rojê pîroz dikin. Piştî hevdîtina bi telefonê Trump û Pûtîn wê hev bibînin. Serokê Amerîkayê Donald Trump piştî peywendiya telefonê ya bi Pûtîn re ragihand ku ew ê di demeke nêz de li paytexta Macarîstanê Budapeştê bi hempîşeyê xwe yê Rûsyayê Vladimir Putin re bicive. Piştî peywendiya telefonê Trump li ser malpêra dîjîtal nivîsand ku ew ê di demeke nêz de bi Pûtîn re bicive û got, Me li hev kir ku hefteya bê di navbera şêwirmendên payebilind de civînek çêbibe. Ez û Serok Pûtîn dê piştî wê li cihekî ku bi hev re li hev kirine li Budapeşta Macarîstanê bicivin. Li aliyekî din jî berdevkê Koşka Spî Karoline Leavitt bi riya kanala Fox Newsê ragihand ku peywendiya di navbera Serok Trump û Serok Pûtîn de pir baş û berhemdar bû. Karolinê diyar kir ku Trump bi Pûtîn re bi dirêjî li ser siberoja bazirganiya di navbera Rûsya û Dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê de piştî çareserkirina krîza li Ukraynayê axivî. Guhdarên hêja nûçeyên me bi dawî bûn dem baş.